Di niha de werzê birîna hingivînî ye. Sirûştê devera Amêdiyê jî ew sirûşte ye yê ku hingivînekê xumalî berhem tînît. Li gelek deverên Herêma Kurdistanê hawlatî qesta devera Amêdiyê dikin ji bo bi destveînana hingivînê xumalî ji bo hindê bihêt bikarînan bo çareseriya nexweşan. Ji mantaqê gelek seredaman diket. Xelk ji heta ji Bexda û ji min bêjîn ji Ewropa dihêne def me dibin. Hikvînê me yê bawerî ye biriya bi xwe muxtebera û fehsê pê kirîn û her her şiklekî hey bi xwe fehsê li ser kirîn yê taqê kirî bi xwe. Hikvînê mantaqê gelek heku bêjim rêjeka baş def me dihêta serif bûn. Hikvînekê baş e gelek yê kîviyê bêjîn yê berrî yê çiyayê dariyê û kevrî. Berziya kualîtiya hingivînî û paqijiya sirûştê deverê bûye sedem hingivînê vê deverê li gelek cihan bihêt xerickirin. Destpêka werzê hingivîne em mêşê xwe dertêxîn, dertêxîne menteqê çiya deverê bilind anku yê dîrîş cihê akincî bûnê. Ji bo vê mebestê de ku hingivînekê baş berhem bînîn. Hem ji layê koletî ve hem ji layê paqijiya hingivînê ve ya ku ji nizba şekerê tê danevîtin. Ji bo merema dermankirinê, îlackirinê ji ber hindê jî hingivînê vê deverê gelekî daxwaza li ser hey. Em tinêrîne ji derve jî û li jêriya Iraqê jî gelekî tênê. Heşê bê me te hemû li seranserî Kurdistanê jî gelekî merxûba hingivînê vê deverê. Li çendîn cihên cudayên vê deverê mêşên hingivînî dihên xudankirin û şarezaya kesan jî dibîte sedem ku bişên berhemekê xumaliyê hingivînî berhem bînin. Dildar Arif Kursat News, Devera Amêdiyê.